Bi hezaran welatiyên Efrînê tevlî xwepêşandanê bûn, her wiha berpirsên Rêveberiya Xweser jî beşdar bûn. Di xwepêşandanê de sloganên şermezarkirina êrîşên artêşa Tirk hatin bilindkirin û welatiyan piştgiriya xwe ji bo hêzên YPG, YPJ û HSD dan nîşandan û biryardariya helwesta xwe wiha ji Kemîraya Dengê Amerîka re anîn ziman. Em va êrişên dewleta Tirk û çeteyên wê şermezar dikin bi tundî. Em gelekî berxwedêr in li vi derê. Em ê berxwe bidin. Çawa me DAIŞ li Kobaniyê têk bir, em ê li Efrînê jî dewleta Tirk û alîgirên wê têk bibin. Li vê miletî binire Erdogan Kerdogan li xwe vegere. Em pîr in, em jin in, umrî me 70 80 sal e. Em ê xwe li nav şebî te bivecirînin. Em bi ti carî natirsin. Em natirsin, natirsin, natirsin. Em Bakur, em Başûr, Rojhilat, Rojava, em yek parçe ne. Merheba şervanê me destê hezar zerlewê me merheba ji wî re hezar darî û ji we giyara. Em weke jina Kurd em ê piştgirî bidin vê hêzê xwe, piştgirî bidin hêza YPG û YPJ û em ê bibên em hene. Gel YPG û YPJ, YPG û YPJ jî gel e. Em li vir erê em ê parastina axa xwe bikin. Ti carî em dest ji axê xwe bernadin û em ji hemû kesan re jî dibêjin vegerin, vegerin erdê xwe, parastina axa xwe bikin, parastina nirxa bikin. Artêşa Tirk liv û tevgera xwe li dora Efrîn û Şehba zêde kiriye. Gelê Efrînê jî daket kolanê û dengê xwe li dijî êrîşan bilind kir. Welatî dibêjin ew dev ji axa xwe bernadin û dê li ber xwe bidin. Her wiha bang li civaka navnetewî dikin ta sînorekî ji kiryarên Tirkiyê re deyne. Newroz Reşo, Dengê Amerîka, Efrîn.